Te bikaranî ev gotina Endîbaj di cada kurdî de. Îro cada kurdî dirêjê dikare bê serê 90% dibêje eva ne Endîbaj e, eva ya Dehoban e. Di baweriya te de ev întegrasyona ku îro tête kirin bi rastî jî ew hewiya û nasnameya siyasî kurdî diparêze yan na? Zaten ji bo siyas nasnameya Kurda were parastin ev proje hate pêşniyar kirin. Yani projeyekî helbet milet heger nas nek nas nekiribe ev jî em wek rêveberî em jî bi rastî li hember vê miletî em rexnedayîna xwe didin. Ji ber ku destpêkê divê me civaka xwe nas kirin bida. Û niha jî hewldana wê hene û gelek jî niha civîn têne kirin bi riya akademiya bi riya perwerdan hêdî hêdî tê naskirin. Destpêkê belkî me jî me digot ev çi demc e. Yani em jî wek rêvebir destpêkê. Kêmaya kê mamosta? Yani kêmaya tevgera siyasî ya rêveberiya Helbet, helbet, helbet. Kêmaya kê ye? Helbet. Serkirdene. Ne, ne qisa te bê kême ye. Tecrûbekî nû ye. Mustalahekî nû ye. Hate terahkirin, hate pêşniyarkirin ku em kanibin vê miletî hêdî ji qirkirinê xelas kirin. Yani mileta Kurd û li kêlekê jî miletê Ereb. Tecrûbekî ji ber ku nibû milet heta niha nas nekirê ji ber vê yekê dibêjin ev dem ji helandin e. Dema dibînin mueseset hîro endamên dewletê jî hikûmeta Şamê jî hîro tên hêdi meselen tên saziyê di hindir Rojava de hêdi ew jî cî xwe digirin. Ji ber ku di hundir rêveberiya xwe ser de em fêr bûbûn 15 sal em tenê xwe birêve bibin. Yani em tenê milekî em xwe birêve bibin. Dema hîro carekî din dewlet em û dewlet bi hev re tên em ê sazî birêve dibin. Wekî tiştî dibê eceba hêdi dewlet wê giştkî bibe em ê şon bimînin tiştekî me ne halbîkê halbîkê tu vegerî xwe heger em mantiqiyen bifikirin em atîfî bin aliyek heger em atîfî bifikirin Em ê bêjin heywar hewar xala te serê me. Erê ema ji ber vê yekê heger em siyasî bifikirin eqlenî bifikirin dibê em bil eqleniyê weke ereb dibêjin em bifikirin tu ne Sûrî belê ema tu Kurdekî Sûrî nasnama te nasnama me hindir Bakur Rojhilata Sûrî de yan jî em bêjin hindir Rojavayê Kurdistan e. Mîsal ez bêjim ez Fatma me Fatma Elî Lekto me ji Efrînê me ji Sûriyê me. Yani sê nasnama min hene. Ez him Kurd im, him Efrînî me, ez him Sûrî me. Wê çaxê dibe tiştekî şamêl tu nasnama te zêdetir dibe û wek heqekî te di hundir destûrê de jî pêk pêk tê. Netewê din jî, netewê Ereb jî eynî kezelîkel emr.